4 سال لسر رواندنا روزنامه‌وان و اندام سندیکا روزنامه‌وان کوردستان سوریه فرهاد حمو را درباس بو. دما کو نوچگهان روداو فرهاد حمو وینگری وی مسعود عقیل دکار روزنامه‌وانی دبون روژا 15/12/2014 ji aliyê rêxistina terorîstê Daişê ve li ser rêya navdewletî di navbera bajarê Qamişlo û bajarê Tilhemîs li parêzgeha Hesekê hatibû revandin. Piştî nîzîkeya 11 mehan wênegir Mesûd Eqîl hate berdan. Di encama rêkeftinekî bi hevgortina dîlan di navbera rêveberiya Xweser û Daişê de. Li nêzîkî bajarokê Holê li gundewarê başûrê Hesekê. Di roja 21 Eylûnê sala 2015 navbînkariya Serok Hozan de lê rojnamevan Ferhat Hemo heta wekû îro çi çarenivîsa wî nediyar e. Sendîkeya Rojnamevanê Kurdistana Sûriyê derbarê çarenivîsa Ferhat Hemo de duh daxuyaniyek belav kir û got piştî derbasbûna 4 salan li ser revandina rojnamevan û endamê sendîkeyê Ferhat Hemo em weke encûman tirsa xwe ji çarenivîsa wî di 4 salê revandina wî diyar dikin. Ev 4 sala winda و ev 4 sala çarenivîsa wî nediyar e. Bê ser û şûyîne û çê zanyarî û nûçe derbarê çarenivîsa wî de nîne. Em daxwazê ji rêxistinê rojnamevanên yê navdewletî dikin ku giringiyê bidin çarenivîsa Ferhat Hemo. Her wiha sendîkeyê daxwaz ji desteyên navdewletî kir ku fişarê bikin li ser aliyên rikber Sûriyê de. Da ku girintiya azadiya rojnamevanan bikin û rojnamevanan biparêzin û hişyariya rojnamevana bibin. Di dema romalkirina û karên wan de. Her wesa hêvî ji rojnamevanan kir ku hişyar bin û agadarî rewşa xwe bin di dema karên xwe de. Ji ber ku karê rojnamevanî pir li metirsî de û ji xwe Sûriyê jî tê di pileya rêzbenda pêşî de û karê rojnamevaniyê li Sûriyê metirsîdar e û gelek rojnamevan rastî eşkence û kuştin û revandinê li Sûriyê ji aliyê rejîmê û gropê çekdar ve hatine. Rêveberiya Xweser ya ku peyedê mîna stûnê sereke jêre di vê dema dawî de hejmarek ji endamên rêxistina Daişê azad kirin û ya baş ew bû ku li hember serbestberdana wan daxwaza navên hinek û Ferhat Hemo jî li Daişê bike mîna proseyekî bi hevguhertina dîlan.